21 meha Adarê me Newroz li Almanya li bajarê Bonê di festîvaleke mezin de pîroz kir. Bêhtirî 100,000 kes ji Ewropa beşdar bûn. Ez û tîma Rûdawê li Almanya bi hev re me romaleke rêk û pêk kir, me Newroz da ajansên mezin û li seranserê cîhanê belav bû. Li vir jî rêveberê me kek Eko Mihemed gelekî westa bû maşallah wek her carê pir me re bû alîkar bi rastî. Li ser stêcê min hunermendê dengxweş û navdar Hozan Dîno kire mîvanê xwe li Newroza Bonê. Min pirs kir, Dîno, yekemîn konserta te li Başûrê Kurdistanê tu dixwazî li kîjan bajarî be? Got dil bixwîn Zaxo. Vaye Dîno yekemîn car tê Kurdistanê û diçe Zaxo konserta xwe pêşkêş dike. Li wê derê dehê vê mehê û yanzdehê vê mehê Festîvala Zaxo ya cil û bergên Kurdî heye. Temaşe bikin ez bînim bîra we li Bonê Dîno ji min re çi gotibû. Kêfxweş bû. Û her wisa her wisa taybetî Başûr jî Rojhilat jî. Başûrê kîjan bajarî? Başûrê Ez Zaxo dixwazim. Zaxo, xelkê Zaxo, Ez Zaxo Zaxoyî dixwazim. binêrin ha. Dîno, Dîno dixwaze were Yani li ne ku Zaxo ne ku konsertê bajarê çê dinê bike. na. Na na Lê yani ama nizanim te hez dikî herî Zaxo. ez Zaxo dixwazim biçim Zaxo yani. Zaxoka delal, Zaxoka Zaxoka delal şîrîn. ez silav û rêzên xwe gelê xwe Zaxoyê re dişînim ez dibêjim Te dixwast demeke tu nêz gereke be. li wir bayî ne? Erê Festîvala Şal û Şepik lazim ez wir bûma. Şans. Lê mixabin derfet çê nebûn. Ema em ê ez ê bêm. Silav û rêz gelê me yê ezîz. Ez îro gelek kêfxweş im, her wisa kelecan im jî. Ji ber ku cara yekemîn ez ê biçim Kurdistanê. 10 û 11 heyva şeşa yanê heyva Hezîranê li bajarê Zaxo, Zaxoka Delal wê Festîvala Şal û Şepik ya çaremîn wê bê lidarxistin. Ez ê jî beşdarê festîvalê bibim. Bi rastî gelek kêfxweş im ji ber ku gelek sazî û dezgehên Kurdistanî amadekarîke gelekî mezin kirine û daxwaziya herî mezin ku karibin çand û hunera Kurdî, kevneporiyên Kurdî ji gelên biyanî û her wisa gelê Kurd bidin nasandin. Vê festîvaleke gelekî xweş pêk bê ez bawer im ji ber ku em hêviya beşdarbûyîneke gelekî mezin in. Ez hêvî me hûn ê ji wê rojê li wir bin û em ê festîvaleke xweş, rojeke xweş bi hev re derbas bikin. Ji ber ku em xwedî şaristaniyeke mezin in û gelê herî kevnar yê Mezopotamyayê ne. Em ê li benda we bin, bi xêr werin.